Silav ji bo te. Dixwazim hinek agahiyan di warê vê panelê de nas bikim. Tenê di çarçoveya yekê mijdarê de têye lidarxistin, di hundirê vê panelê de çi têye dayîn û kî beşdar dibe? Belê dem baş ji bo te Brîton ji bo hemû temaşevanan wek ku te jî behs kir êdî roja Kobanî ya cîhanî nêz maye ku ne sibê du sibe ye. Lewra ji alî zanîngeha Kobanî niha panelekê tê lidarxistin ku di vê panelê de gelek mîvan hene beşdarî bûne ku gelek mijarên xwe yê nîqaşê jî hene çi kesên hene ku li bajarê Kobanê dibînin her wiha kesên ku li derveyî welat ku ew jî wê bi riya Zoomê beşdarî vê panelê bibin. Ji xwe panelê dest pê kiriye niha mijara yekê tê nîqaşkirin li gel van mîvanên ku beşdar bûne ji ber ku eywana zanîngehê bi temamî tijî bûye û dest bi panelê bûye me nedikariye em di hundir de vê tevlîbûna xwe çê bikin dîmenên zindî bi we re parve bikin. Her wiha di vê panelê de yek ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk Mehmûd Berxwedan amade ye ku di heman demê de yek ji fermandarên berxwedaniya Kobanê bû ku mijara yekemîn ya panelê ew tê de beşdar bûye û behsa wan rojan dike, behsa wê berxwedanî tê kirin. Armancên ku dijmin dixwest di Kobanê de pêk bîne behsa wan yeka tê kirin. Bi rastî gelek em bêjin kes beşdarî vê panelê bûye. Ji bo bêhtir em derbarî agahiyan werbigirin, em nas bikin kî beşdar bûye bêtir mijarên wê armanca vê panelê ji zanîngeha Kobanê mamoste Aras li gel me amade ye. Mamoste em xiratina we dikin, spas dikin we dema xwe da me. Em destpêkê dixwazin vê yekê ji we nas bikin. Çima wek zanîngeha Kobanê we xwest panelekî bi vî rengî dar bixin, armanca we ji vê panelê çi ye û bêhtir tu behsa kesên ku beşdar bûne bi taybet wek mîvanên ji derve jî kî ne tu wê ji me re aşkere bikî. Belê gelek spas ji bo tevlîbûna we jî. Bi rastî wek Zanîngeha Kobanî me dixwest em vê panîlê dar bixin bi boneya Roja Kobanî ya Cîhanî. Wek hûn jî dizanîn bi rastî zanîngeh dixwaze tim van mijaran ji hêla xwe ya akademîk ve, ji hêla xwe ya zanistî ve van tiştan bişopîne û hewl bide aliyên wê yên civakî, aliyên wê dîrokî, siyasî hemû aliyan derxe pêş yanî da ku civakê me xwendekar, mamoste hemû kesên ku li wir em bibêjin beşdar dibin ji nêz ve van mijaran bişopînin û nas bikin. Bi rastî li ser sê mijarên esasî hatine destgirtin. Mijarê yekemîn berxwedana Kobanê wekî sembol, aliyê xwe yên siyasî, aliyê xwe yên dîrokî, aliyê xwe yên cîhanî. Bo nimûne çima Kobanî, çima rêxistina DAIŞ'ê berê xwe da Kobanî, Kobanî dixwest hedef bikire. Helbet gelek kodên wê hene divê wan nîqaşana bi aliyekî wê ilmî werne kirin yanî. Mebest jî yanî xwestin tunebûna Kurdan bû yanî çawa em bibêjin bûyera ku bi ser gelên Êzîdî hat kirin dixwestin ser Kurdan êdî êdî qir bikin ji holê rakin yanî lê bi berxwedana Kobanê ev tişt hat şikandin lê tekez ez dixwazim bîtir alî wê beşdarbûnê mêvanên bîtir kesên xwe ku rola xwe di berxwedanê de lîstine. Wek komîta amadekar bi vî çavî me me lê nihêrî. Bo nimûne Fermandarê Giştî yê Qesedê Mehmûd Berxwedan, Mamoste Gêlo, Mamoste Enwer Muslim û Heval Sefqan jî evan ev hemû ku kesên rola xwe di berxwedanê lîstine ji nêz ve ew tiştan dikarin heqê wê bidinêkî yanî û ji aliyekî wê mijara jin yanî wekî tevgera azadiya jinê û berxwedana serdemê di berxwedana Kobanê de Çawa li cîhanê deng veda û bû raya giştî ya cîhanî, gelek kesên akademîsyen tevlî vê dibin. Yek jê Doktor Isabel Kasser ku wek femînîsteke ya em bibêjin ya li dijî şer çalakvaneke jin e. Di heman demê de Hozan Mehmûd wekî nivîskareke tevlî dibe û jê zêdetir wekî têkoşereke kurd yê jin Heval Dêrsim Kobanî ku bi xwe di şerê Kobanê de ber xwe daye, mil bi mil şopandiye ev yek. Ev yek wê di tevlî mijara duyemîn de were nîqaşkirin. Di ya sêyemîn de jî bi rastî em dixwazin balê bikişînin li ser pêvajoya jinûveavakirina Kobanî. Gava ku em dibêjin jinûveavakirina Kobanî ne wek yekîneyeke cihî avakirina xaniyan, na wek bîr, wek hiş. Alî wê nasnameya kolektîf çawa em bibêjin di bin hişê xelkê wê de girtî. Îro em dibînin dîmena bajêr hatiye guhertin wek navê kolanan, navê qadan, hemû navê şehîdan wek nasnameyekê netewî di hişê xwendevanê me de, di hişê miletê me de girtî. Heta di alî endezyarî de wek Muzexana Kobanî wê çawa xwe berdewam bike? Ev ev mijarane bi rastî tê de tê nîqaşkirin, bîtir çarçove ev e yanî. Ez dixwazim taybet vê bipirsim yanî di axaftina vekirina ya panelê de ji alî Mamoste Şervan Mislim ku behsa vê yekê dikir çiqas girîng e ku nifşê nû xwendekarên zanîngehê ew berxwedaniya ku hatiye kirin ew berxwedaniya ku di cîhanê de deng vendaye yanî wê berxwedanê hîş ku di cîhanê de giştî bi navê Kobanî bihesin yanî hûn wek zanîngeh wek mamosteyên zanîngehê yanî çiqas ser vê yekê xebat dikin çiqas girîng e ku mesela ev xwendekarê ku niha amade ne di panelê de belkî wê dema berxwedaniya Kobanî hîn bi zarok bûn yanî belkî tam ew tişta ku qewimiye tam bi çav nedîtin ya ew nekirin çiqas girîng e ku nifşê nû vê yekê ji bîr neke ser vê esasî xwe perwerde bike û xebatê xwe bimeşîne. Bi rastî gelek xalên wê hene yanî ku Wek zanîngeh van mijaran dişopînê ye. Wek wiha hûn jî di vê vê qadeyê de hûn dibînin hemû dîmenên şervanan li pêş me ne. Ev yek divê xwe berdewam bikin wek bîra nasnameyî xwe berdewam bike. Wek we jî anî ziman îro piranî xelkên ku em bêjin xwendekarên me ciwan in yanî divê ev ciwanê me bi boneyeka mijdarê bişopînin û ew şerê berxwedana Kobanî îro heta roja îro ew şer li ser herêmê me berdewam dikin yanî divê ev şer hîn jî wek em bibêjin wek bûyereke keliyayî bûyereke germ li benda nivîsandinê ye divê werin nivîsandin werin belgekirin roportaj werin çêkirin biriya mozexaneyan ji bo xelkê me ji bo zarokên me zarokên dibistanan Zarokên zanîngehê, xwendekarên zanîngehê ev ji bo wan werin pêşkêşkirin. Dîmenên bajêr, biriya em bêjin hiş, biriya mêjî, ev biriya komxebatan ev gelek rê û rêbaz in ku ew bi rastî zindî bibîne. Îro em bêjin di şerê cîhanê yê yekemî duyemî de tu li cîhanê dibînî jî gava ku tu li kolanê wan de diçî, gava ku tu li dîmenê wan bajarê wan dibînî Sembola em bêjin tesîra şerê cîhanî yê duyemîn mînak heye wek em bêjin li Berlîn, li Warso, Polanda ew li wan bajarên ku şer çêbûne îcar li gor binhişên tecrûbeyên ên em bêjin li cîhanê heyî em dixwazin wan tiştana li ser esasê tecrûbeyan di warê ji nû ve avakirinê de ku mijara sêyemîn e ku balê bikişînin ser vê yekê. Ku ev mesele bi awayekî berdewam were zindîkirin. Mamoste gelek spas ji bo te ku te ev agahî ji me û temaşevanan re parve kir û serkeftinê ji kar û xebatê we re dixwazim. Gelek spas dikim mala we. Belê Birîtan ev agahiyên derbarê panela ku îro li Zanîngeha Kobanê tê darxistin wek ku pişme jî xuya dike. Li vir jî tabloyên hane ku wêneyên ji bajarê Kobanê ji berxwedaniya wê demê li vê derê têne wek pêşengehekî biçûk e ku kesên niha derbasî vir dibin zanîngehê, xwendekarên zanîngehê ku ev dîmen di bala wan de bimîne ew rojên ku di wê demê hatine jiyan kirine carek din ku bi xwe bibînin. Yanî bi giştî agahiyan derbarê vê panelê de em dikarin bi vî awayî bi we re parve bikin. We gelek spas dikin û çekanê me Mihemed Mistefa ku bi vî awayî we dikarîbû agahiyan di warê wê panelê de li gel me û li gel bîneran parve bikin mala we ava.